Îro roj bi rastî em bibêjin motikekî sereke bû ji bona zimanê kurdî, ji bona hebûna kurd, ji bona em bibêjin taybet doza kurdî gavên sereke. Lê eyne wext jî em karin bibêjin şoreşa nozdeyî têrmehê, nozdeyî têrmehê 2012 ya ku li Kobanê dest pê kir. Bi rastî û gavên pişt re hatine avêtin di milê zimanê kurdî de taybet di wa herdu dibistanên kelpîçkirî li Efrînê, li wî gundê gundewarê Efrînê ji wir dest pê kir û hewqasî refleksiyonên neyînî ji em bibêjin rejîma ya Be'es ya faşîzm, em bibêjin hetanî em bibêjin kesayet û partiyên necatperest bi rastî pir bi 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 qedir nizm lê meyzandin bi rastî û got ev gavekî wekî xewnekî ye û ev ne mumkin e çêbibe lê israra şoreşa nozdeyê têrmehê rastî di beşê wê yê ziman de û hebûna gelê Kurd û doza Kurdî çareseriya wê bi rengekî demokrasî di milê aliyê ziman de bi rastî hîn encamên sereke bi xwe re derêxistin. Yanî em karin bibêjin ser encam û encama herî mezin, encama herî go em bibêjin xetekî qalind bû ji bo me hemûka jî ji bona hemû gelê Kurd û Kurdistanê de jî ger hebûna Kurda parastina wê mumkin bê di gava destpêkê de di gava ziman de. Zimanê Kurdî, yekbûna zimanên Kurdî yanî hetanî jî em bibêjin geleke zimaneke û gelek zaravin wê. Şe'b wahid, lugha wahide ma'a lehecat muteaddide. Bi rastî ev yek ji wan em bibêjin encamên herî mezin ku şoreşa nozdeyê têrmehê bi îro bi sedê hezara zarok hene bi zimanê kurdî dixwînin, bi zimanê kurdî difikirin, bi zimanê kurdî jî hebûna xwe diparêzin.